Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhîsselatu wesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xweda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Çarê meha Îlonê ji sala 2019 a roja çarşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwînin. Di derheqê nuzûla Quranê de yanî ka Xwedê Teala ev Quran ev kîtab ji bo çi şandine? Ev Quran Rebbê alemê ev kîtaba ha bi wasîta Cebraîl aleyhîsselam şiyandiye ji pêxemberê xwe yê axir zeman Muhammed re aleyhîsselatu wesselam got ew jî teblîxî me dike ji me re dibêje gelo ji bo çi şiyandiye? Wezîfa Quranê çi ya? Gelo hema em bênin ji bo ku em ser miriya bixwînin, ji bo wilo hatiya yan car car namûn em dengê xwe lê berdin, em ji xwe re lê guhdarî bikin gelo ji bo wilo hatiya yan gaya wê ya muhîm çi ya? Em ê înşellah di bin ronahiya hinek ayeta de em ê înşellah vê bênine ziman û bi bîr bênin û zelal înşellah em ê bikin. Di sûretê Nîsa ayet 105. Sûretê Nîsa ayet 105 Rabbê alemê wiha kerem dike. Ya Muhammed inna enzelna ileykel kitaba bil haqqi. Ya Muhammed muheqeq bêguman û bêşibhe me kîtab yanî ev Ev Qur'ana Kerîm me ji te re nazil kiriya, ev Qur'an me nazilî ser te kiriye, me ji te re daxistiye, me ji te re şiyandiye bil heqî bi heqîqî bi rastî, ne bi batilî, ne bi pûçî, ne bi derewî. Haydî vê kîtabê me ji bo çi me ji te re şiyandiye? Litehkume beynen-nasi, Ji bo ku tu di navbera însana de hukum bikî. Yanî em Quranê ji te re şiyênin, deqena tu bi vê Quranê tu di navbera însana de hukmekî bikî. Bîma arakallah, bi wan tiştê ku Xwedê Teala nîşanî te daya û te elimandiya û tu hîn kiriya. Yanî bê Xwe Teala bi riya vê Quranê, bi wasîta vê Quranê te elimandiye çi, çi şanî te kiriya, tu bi wan tişta tu di navbera însana de tu hukum bikî. Naxwe Quran ji boî hukumkirinê hatiye. Qurana Kerîm ji boî hakimiyetê hatiye. Ji boî mehkemekirinê hatiye. Yanî însan bi vê Quranê mehkeme bibin. Însan bi qanûn û nîzamê ku Xwe Teala di vê Quranê de, bi şerîeta ku Xwe Teala bi vê Quranê de bi wasîta Pêxember ji me re gotiye, di navbera me de pê hukum bike û em mehkeme bibin. Quran ji bo wê hatiye, ne ji bo wî tiştekî dî hatiye. Deka em sebebê nuzûla vê ayetê jî mêzênin. Tu'meyê kurê Welhasil yekî ya tu'me kurê Ebrîqa û Beyrîqa bê çi ya? Di di nav malê xenîmê de di nav malê herbê de dir'ek ew dir yanî wan cilê hesiniyê ku şêrvan xwe dikin û veşartibû li cem yekî Yehûdî. Malê xenîmê hinek jê veşartibû, dizîbû û li cem yekî Yehûdî veşartibû. Ew mal di destê yê Yehûdî de hate dîtin. Tu'me kire stowî de got welev yê Yehûdî diziye, got ne min diziya. Û sûn xwar jî got ne min diziya. Qewmê wî ji pêxember pirsîn, hatin ji pêxember xwestin qewmê Tu'me ê ku dizî kirî, hatin ji pêxember xwestin ji pirsîn en yucadile anhu got ji dêl Tu'me ve parastin û mucadeleyê bike û wî ji vê diziyê dûr bike û bêrî bike. Yanî diziyê neke stû Tu'me de, bike stû yê Yehûdî de. Li ser vê yekê, li ser vê daxwazê ê ku dizî kiribû. Digot bila nekeve stû wî de, ê got dizî nekiriye ew ê Yehûdî bila bikeve stû wî de. Ha li ser vê yekê Xwe Teala ev ayet nazil kir, got ya Muhammed ev Quran me ji te re nazil kiriya bi rastî, ne bi batilî û bi pûçî. Ji bo ku tu bi vî tiştê ku Xwedê teelimandî û şanî te kiriya, tu di nava însanan de tu hukm bikî. Ve la tekun lil xainîne xesîmen. Ji însanê xaîn re, ji însanê sûcdar re, weke vî tu'me di vê meselê de ku dizî kiribû, ji wan re nebe alîkarvan û parêzvan. Arî wan neka. Bezene ji bîrê xwe te bê xaîn. Yanî ê ku dizî kiriye û dixwaze ku ew stûwî derkeve û bike stûwê yekî masûm de, Xwe Teala ji vê dibê xayîn, dibê alîkariya wî neka. Naxwe Quran ji bo yê hakimiyeta navbera însana hatiye. Wê însan pev bikevin di meseleyekê de, wê bikevine zîqa hev de, xirûcirek û daweke wa pirsgirêkine wan wê çê bibin. Ev pirsgirêk divê ku bi çi were safîkirin û ji were zelalkirin û helkirin, aha bi vê Quranê. Bi Qurana ku nazil ba. Ne bi ti qanûnê diye beşerî. Yanî bi qanûnê bi wela em Quranê qebûl nakin, ka em ê herin bi qanûnê beşerî, em ê xwe ji dev safî kin bi hene mehkema beşerî, wan qanûnê ku însan ne weke me çêkirina, yanî ji wan re bê mehkema taxût. Mehkema taxût hene, mehkema taxût xwe ji safî bikin na Quran ji bo yê hakimiyetê hatiya. Di ayeteke dî de jî dîsa suretê Nîsa suretê Nîsa ayeta çenda Ma hûn ba nekin bêjin cihê min baş e. Sûretê Nîsa ayeta 59 dibe ya eyyuhellezîne amenû ey wayê ku îman anîna atî'ullaha ve atî'ur resûl îtaiya Xuda û Resûlê bikin biya Xuda û Resûlê bikin îtaiyeta Xuda got çi ya? Got ev Qur'ana Xwedê ye. Îtaiyeta Resûl got çi ye? Got hedîsê Pêxember ê sehîh ê gotina me de ne. Wa ulil emrî minkum. Îtaiya Xwedê û Resûl bikin. Yanî wê Xuda û Resûl tiştekî ji we re bêjê, divê ku hûn jî emrê wan, qanûnê wan qebûl bikin. Yanî wê tiştekî ji me re bê filan tiştî bikin yan filan tiştî nekin. Ya bê te heqlî tu neheqî. Divê ku em çi bikin? Em bi ya Xwedê û Resûl bikin. Ê wê Xwe Teala çilo tiştekî ji me re bêje nayê ji te re ya yê filan kes halo bike wilo ji te re nabêje. Ava di vê Quranê de Xwe Teala hemû tişt ji me re gotiya. Wa ulil emrî minkum û wî serokê ku ji we bê, yanî xelîfê Îslamê, serok û mezinê we yê ku ji we bê, yanî bi qanûna Îslamê emel bike, xelîfê mislimana bê û anayasa ku Quran bê, yanî serokekî ku ji me bê, yanî Quran kiribê anayasa ji xwe re, ha biya wî serokê xwe jî bikin. Fe in tenazatum fî şeyin, heger we di tiştekî de we xirûcir, we munaqeşe û miqersî we kir, ferudduhu ilallahi werresûlî, wî tiştî vegerêne bal Xuda û Resûl ve. Yanî hûn ê vegerênin bal kîtaba Xuda ve û bal hedîsê Pêxember ve, în kuntum tu'mînûne billahi wel yewmil axirî, heger bira hûn îmanê û baweriyê bi Xuda û roja qiyametê tênin. Yanî heger bira baweriya we bi Xuda û roja qiyametê heye, êna xwe wî tiştê ku hûn tê de Mucadele û miqersî we kiriye û ketine qirka hevdu de û ketine zîqa hev de, naxwe vegerîne muraceetî bal Xuda û Resûl ve bikin, naxwe wê Quran me jev safî bike, wê hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam me jev safî bikin. Zalike xeyrun we ehsenu te'wîlen. Ha ev tiştê henê, yanî ku hûn îtaata Xwedê û Resûl bikin û hûn rabin pirsgirêkê xwe û dawê xwe û meseleyê xwe xirûcirrê xwe hûn muraceetî Xwedê û Resûl bikin, ha ev tişt ji we re çêtir a, we ehsenu te'wîlen. Û dawî û netîca wê jî spehîtir û xweşîktir a. Dîsa di sûretê Nîsa ayeta 65 de Xwedê Teala wiha dibêje, Fela we rabbike la yu'mînûna Ne wilo ye wa sond xwin bi Rebbê te evan însana îman û baweriyê nayênin heta yuhekkîmûke heta ku te bikine hekem. Yanî van însanan heta ku ya Muhammed te nekine hekem fîma şecere beynehum di wî tiştê ku di navbera wa de wê pirsgirêk û dawa ku qewimiya heta ku te di wir de te nekine hekem îmana wa nabe, îmana wa çênabe. Û summa peyra la yecidû fî enfusihim. Divê ku di dilê xwe de nebînin haracen mîmma qazeyta ji ber wî hukmê ku te dayî, ji ber wê qerara ku te dayî divê ku bêhntengiyekê nebînin. Yanî adiziyekê ware çênebe, bêhna wan ji vê qerara te teng nebe. Wê yusellîmû teslîmen û bi timametî jî teslîm bibin. Naxwe heta ku te nekine hekem îmana we çênabe. Piştî ku te kirine hekem dîsa îş safî nameye. Divê ku qerara ku te dayî dilê wayî pê xweş bê, bêhna wan jê ne teng bê û bi timametî jî teslîm bibin. Naxwe Quran ji pêxember re hatiya ku bi vê Quranê di navbera însanan de hukum bike. Heta ku em hukmê Quranê em qebûl nekin îmana me çênabe. Naxwe îman ne awa got bê wela baweriya me bi Xuda heye, bi Quran heye, navê kitaba Xudê Quran e, navê pêxemberê Xuda Muhammed a, navê dînê me Îslam a. Belê bi vê tenê çênabê. Divê ku em Quranê bikine hekem. Di ayeteke dî de sûretê Nûr sûretê Nûr Ayeta 51ê Sûretê Nûr ayet 51 dibê Înnema kane qewlel mu'minîna dibê muheqeq gotina bawermenda yanî gotina bawermenda çi ya? Bawermend çi dibêjin? Îza du'û îlellahî we resûlihî wextê ku dawa we hate kirin bal Xuda va û bal Resûlê wî va. Dawa we hate kirin bal Xwedê ve. Ji bo wî çi? Liyahkume beynehum. Ji bo ku Xweda û Resûl di navbera wan de hukum bikin. Were bal Xwedê ve. Ê haşa, çira me hene bal Xwedê? Yanî wene bal kîtaba Xwedê. Dawa we tê kirin bal Xweda ve. Yanî bal kîtaba Xweda ve. Ji bo wî çi? Liyahkume beynehum. Ji bo ku Xweda û Resûl di navbera wan de hukum bikin. A Na xwe bawermend pirsgirêkê xwe wê bi çi jevsafî bikin, wê bi çi mehkeme bibin? Bi kîtaba Xuda û bi hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Ha êdî ew bawermendê ku têne dawekirin û têne gazîkirin bi bal kîtaba Xudê ve û bi bal Resûlê wî ve ji bo wî çi? Ji bo ku Xuda û Resûl hukm navbera wan de bikin. Gotina wan bawermenda en yeqûlû semî'na we ata'na ku bibêjin wela me bihîst Û me îtaî kir. Ya Rabbî me gotina te me bihîst û ya Rabbî em ji gotina te re teslîm û berdest bûn. Ha we ulaîke humul muflîhûn. Ha ê di kar û qezencê de û yê xilasbûyî serfiraz ha ev in. Yanî ew ê ku hakimiyeta Xwedê û Resûl qebûl bikin. Naxwe me ji vê ayetê me çi fêm kir? Xuda û Resûl yanî kîtaba Xuda, Quran, Û Pêxember aleyhissalatu vesselam ji bo wî çi hatiya? Ji bo wî hakimiyetê, ji bo wî hukm hatiya. Na wala bila Xwedê Teala baranê ji me re bişênê û xilas. Bila eleqa xwe bi îş û karê me neyênê. Bila Xwedê Teala erd û asîmana çê bike û îdî bila eleqa xwe bi îşê me neyênê, bila eleqa me ji yonetima dinyayê neyênê, eleqa xwe pê neyênê. Bila Xwedê Teala bike şev, bike roj, bike zistan, bike havîn, payîz, buhar, bila dexlê şîn bike, fêkî û taama şîn bike. Tamam, avana wezîfa Xuda ye, lê bila îdî yonetima însana, yonetima ser wê erdê, bila eleqa xwe bi wê neyênê, îdî em ê vê qerar bidin. Yanî îşê Xwedê bi yonetima însana bi yonetima erdê neketiya. Îşê Xweda bila bike şev û roj, berf û baran, zistan, sax bike, bimrênê, rizq bidê û xilas. Wezîfa Xweda ev a. Bila Xwe Teala eleqa xwe bi hakimiyetê newênê, ev ya tiştekî xelet a, ev tiştekî di xisarê de ya. Haynî bawermend li hember vê nake dibê ku bêjin semî'na we ata'na, me gotina Xuda û Resûl me bihîst û me îtaî kir. Ê xilasbûyî jî ê di kar û qezencê de ev in. Ziddê wê yanî ê ku hakimiyeta Xuda û Resûl qebûl neke ew e di xisarê de na. Aha lomanê aha niha misilmanê dinyayê ji bo ku me hakimiyeta Xudê Me rakiriye, em hakimiyeta Xwedê red û înkar dikin û me çiwa hakimiyeta layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmê û kapîtalîzmê û qanûnê beşerî me anîne kine hekem di nav me xwe de, ha lomanê xwe teala vê cezayê û vî ezabî û va û bela musîbeta ser me kêm nake. Mesele ev e. Lomanê em kar û qezencê nakin. Ev sed sal e zêdetir. Got me dev ji qanûnê Xuda, me ji Îslamê, hakimiyeta Quranê û Îslamê me daniye dera henê, me îptal kiriye. û me çiwa xwe bi layîqliqê û demokrasiyê û qanûnê Ewropa û qanûnê kafira me anîne di nav xwe de, aha lomanê em serfiraz û xilas em nabin. Sûretê Maîde ayet 44 ew jî ayeteke balkêş e. Yanî gaya ka Xwedê Teala kîtab ji bo çi şiyandina Xwedê Teala yanî hemû kîtabê Xwedê Teala Quran bê çi bê Xwedê Teala ji bo çi şiyandina ji me re ê wê bêjin. Dibê inna enzelna tewrata dibê muheqeq me Tewrat şiyandibû. Me Tewrat şiyande ji Ben Îsraîliya re. Fîha huden we nûrun. Di vê Tewratê de hîdayet hebû, rênîşan û riya rast hebû û we nûrun û ronayî û rehnî hebû. Yahkumu bîha nebiyyûne ellezîne eslemû. Yahkumu hukum dikirin bîha bi vê Tewratê ennebiyyûne ellezîne eslemû. Ewan pêxemberê ku ji Xuda re teslîm bûn bi vê Tewratê hukum dikirin. Ji kê re? Lillezîne hadû, ji wayê ku ji Yehûdiya re, yanî çiqa pêxemberê ku hatî di dewra Tewratê de, piştî nuzûla Tewratê gelek pêxember hatin, hemûa jî bi şerîeta Tewratê hukum dikirin. Ji van Yehûdiya re, ji van Benû Îsraîliya re bi vê Tewratê hukum dikirin. Naxwe Xwe Teala Tewrat ji bo çi şiyandibû? Ji bo yê hakimiyetê şiyandibû. Ji bo ku ew pêxember bi wê Tewratê di navbera însana de hukum bikin. Û werrebbaniyûn û avanê rebbanî yanî ê xwedayî yanî ê ku di riya Xweda de ne û wel ehbaru û alimê wan a ku bi vênakê hukum bikin. Bîma ustuhfîzû min kîtabillahî bi wan tiştê ku Ji kîtaba Xwedê teslîmî wan hatibû kirin. Yanî ew kîtaba Xwedê Tewratê ku ji wan re hatibû elmandin, ji wan re hatibû şiyandin, bi vênakê hukum dikirin. Wa kanu aleyhi şuhedaa û li ser vênakê şahid bûn. Naxwe hemû kîtab ji bo hakimiyetê hatine. Kîtaba ku hukum neke, Ew kîtab wezîfa wê nehatiye dayîn. Niha vê êvarê ava em di bin rehniya va lampa de ne, me ceyran pê xistiye. Ev empûl me pê xistiye. Piştî vê êvarê ku em empûla bixemirên em di reşeyê de bin sed empûl jî bi hundirû ve daleqandî bê ji çi re ye? Piştî ku em empûlekê pê neyêxin, em dora xwe rehnî nekin, hundirûyê xwe rehnî nekin, wezîfa nehatiye danîn. Naxwe kîtaba Xwedaya ku nazil kirî, îdî niha ya dawiyê ku Qur'ana Kerîm a, piştî ku hukm pê newê kirin, weke ku bê ew kîtab hatiye betalkirin, ew kîtab ji wezîfa wê û ji eslê wê hatiye derxistin. Ê halê hazir ka mêzênin di dinyayê de hakimiyet, hukm, anayasa, mehkeme bi Quranê ye? Na. Ne bi Quranê. Bi çi ya? Bi qanûnê ku însana ji cem xwe ji hewa nefsa xwe derxistiya. Na ku halê hazir ev Quran niha weke ku bê çi ba? Em bê lexw hatiye betalkirin. Ev Quran niha wezîfa xwe nabîne. Weke telefoneka wezîfa vê telefonê çi ye ku me pê biştexilê. Ê tu vê telefonê tu rabê bikê şîfrê de û tu bloqe bikê û tu sîm qertê wê derxê û tu wilo bikê ku em nikarin pê biştexilin ê hema sed telefon bila zêr û zîv jî bê di berîka min de wê çi feydê bidê? Bila her roj jî destê min de bê. Piştî ku ez nikaribim pê biştexlim, ez nikaribim pê li yekî bigerim, yek nikaribe li min bigerê, feyda wê çi ya? Feyda wê nîne. Quran jî wextê got bê wela em ê Quranê bixwînin, em ê hafiztiya Quranê bikin, weke niha dewletê dinyayê hemû hafizan mezin dikin, hafiza xwedî dikin, bi milyona hafizê Quranê hene, dibê deka dengê wan jî xweş e. Û li ber dengê wan jî giriyê û hêstirê me jî tê. Ê de ka êdî bila Quran hakimiyetê bike? Na, na. Quran ne ji hakimiyetê re ye. Quran bila ser miliya were xwendin û can cana halo em di çê navê di civatê xwe de di taziya de em ê bixwînin lê gava hate mesela pê emelkirinê û ji bo hakimiyetê em pê emel nakin. Ê na xwe weke ku Quran me ji wezîfa wê me derxistî. Ayeteke dî di sûretê Zümer ayeta di dua. Dibê tenzîlul kîtabî mînallahil ezîzil hekîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Şiyandina vê kîtabê ji teref wî Xwedayê ezîz ve ye. Wî Xwedayê serdest ku qeweta wî bi hemû kesî bi hemû tiştî dikeve û wî Xwedayê El-Hekîm yanî ku xwedî hikmet e. Yanî her tiştê wî di cih de ye. Bê çawa di kaînatê de, di xulqiyeta erd û asîmanê de ti kêmayî nînin. Her tiştê ku çêkiriye di cihê wê de çêkiriye. Xwedî hikmet e. Eynî wilo qanûnê wî jî, kîtaba ku şiyandiye jî xwedî hikmet e. Ti qanûneke wê ku bê ne di cih de ye nîne. Tiştê ku helal kirina di cih de ye, tiştê ku heram kiriya, tiştê ku helal kiriya heq e ku helal bê, tiştê ku heram kiriya heq e ku heram bê, tişta ku emir kiriya heq e ku emir kiribê, tiştê ku yasax kiriya heq e ku yasax kiribê. Lewra her tiştê wê ku xwedî hikmet e. Bê çawa niha di kaînatê de em ti qusûra em nabînin. Ti kes nikare bê wela xwezî ev bacan ne bi vî şikilî bana. Xwezî şebeş û fetîx ne bi vî şiklî bana. Xwezî dara şebeşa yanî dara sêva ne sêv çêkiribana. Bila mişmişa çêkê. A mişmişê bila kunciya çêkê. A kunciya bila tiştekî dî derxê. Bê çawa di kaînatê de em ti qusûra nabînin? Eynî wilo di qanûnê Rebbil Alemîn de jî ti qusûr nînin. Naxwe got bê bila destê diza jê bibê Xwe Teala di Quranê de gotiya. Halê hazirî însan dibêjin çi? Bê na wela bila destê diza jê nebê, bê ev ya wehşet e. Ê got zinayê bikê bila were kuştin, bê na wela bila newê kuştin. Ê got yekî bikuşê bila ew jî were kuştin, bê na bila newê kuştin, bila here bikeve hepsê de. Ê însan ji hepsê natirsin. Hepis men'a xelkê ji diziyê û ji kuştinê û ji zinayê û ji xirabiyê û hîle û pîla nake. Ha, qanûnê Xwedê jî di cih de ne. Inna enzelna îleykel kîtabe bil heqqi ya muheqeq ya Muhammed muheqeq ev kîtab me bi heqî ji te re şiyandiya ê naxwe wekî ku me ji te re şiyand fe'budîllaha tu jî îbadet ji Allah re bike. Yanî biya vê Quranê bike. Me kîtab ji te re şiyandiya, got îbadetê ji Allah re bike. Ê îbadetkirina ji Allah re bi çi awayî ye? Îbadet mana ebdîtî û koletî, bendîtiyê tu bikî. Yanî tiştê ku Xuda gotiye bike bike, ê ku gotî neke neke. Muxlîsen lehu'd-dîn û dîn jê re xalis û safî bike. Yanî di dîn de tişt nedî tevlî neke. Ela lillahid-dînul xalis. Hişyar bin, dînê xalis ê Xuda ye, ne yê ti kesî dî ye. Tiştekî dî divê ku em tevlî dîn nekin. Dîsa ayeteke dî Sûretê Zümer ayeta 41ê dibê Inna enzelna aleykel kitabe linnasî dibê muheqeq ya Muhammed me ji te re me kitab şiyandiye ji bo însana bil heqî bi rastî. Yanî di vê kitabê de heqîqet heye. Di vê kitabê de rastî heye. Me ji însanan re kitab şiyandiye. Êdî ji bo çi ji însanan re kitab şiyandiye? Ji bo ku rêça wê bimeşin, qanûnê wê pêk bînin. Wexta ku ev kitab qanûnê wê newê pêkanîn, naxwe wezîfa wê nehatiye danîn, me weke ku me terka wê kiriye. Femen ihteda felînefsîhî, kesê ku hîdayet bibe yanî biya vê Quranê di rêça wê de bimeşe ew ji xwe re kara wê ji wê re ye. Lê wemen zalla, kesê ku ji riya Quranê derkeve feinnema yezillu aleyha, ew ji xwe re ji rê derdikeve, şaşîtî ji wî re ye, xisara wê ji wê re ye. Deydî, emelkirina bi Quranê, naxwe emelkirina bi Quranê çi ye? Tişta ku gotî bike bika, a ku gotî neke em nekin. Sûretê Furqan ayeteke girîng heye, em wê jî bêjin. Ha. Me Muslimana, me dev ji Quranê qeraya neqeraya, me terka Quranê kiriya nekiriya. Wextê ku em wezîfa wê pêk bênin, tiştê ku xaya ku ji bo nazil bûye ji bo çi nazil bûa, ku em pê emel bikin, em wê bikine hekem di navbera xwe de, em pê mehkeme bibin û em biya qanûn û nîzamê wê bikin. Heger me biya wê kir, hingî Quran me wezîfa wê anî kir. Heger me biya wê nekir weke ku me terka wê kiriye. Welew rojê sed carî jî em vê Quranê xitim bikin lê ku em biya wê nekin, em pê emel nekin, em rabin bi qanûnê beşerî emel bikin weke ku me terka Quranê kiriye. Ha dê êdî însanê ku terka Quranê kiribê, vayê êdî di sûretê Furqan ayeta. 27 û 28 wan de heta sihî Rabbê alemê kay di çi hişyariyê dê ma. Dibê we yewma ye'azzu zalimu ala yedeyhi Roja ku însanê zalim destê xwe gez dike. Yeqûlu dibêje ya leytenî ittexeztu ma'er-resûlî sebîlen Wey xwezîka min bi pêxember re min bi resûl re rê ji xwe re girtana. Yanî ez jî li pey şopa pêxember meşiyaba ma. Ya weyleta hey xwelî li serê min û leytenî lem ettexiz fulanen xelîlen Wey xwezî min filan kes ji xwe re nekiribana dost û heval. Çima jî? Leqed azallenî aniz-zikrî Wî şexsî ez ji zikrê Xwedê dûr kirim. Yanî ez ji Qur'ana Xwedê dûrê xistim. Ba'de iz caenî Piştî ku Qur'an ji min re hatibû ji bo yê hakimiyetê û ji bo yê pê emelkirinê û ji bo yê hîdayetê Xwe Teala ev Qur'an ji me re şiyandibû. Min bi ya filan keso kir, ez ji Quranê dûrê xistim. Weke niha min bi ya qanûnê Ewropayê kir, min bi ya Yehûdî û filaha kir, van Yehûdî û filaha berê me ji Quranê zîvirandin, berê me ji qanûn û şerîeta Xwedê zîvirandin, berê me dane çi? Ev sed sal zêdetir e berê me dana demokrasiyê û layîqliqê û qanûnê beşerî ê ku ji Swîçre anîn, ê ku ji Îtalya anîna, hinek ji Almanya anîn, nizam ceza hiqûqî ji Qey ji Fransa anîn, medenî qanûnî ê behsa mîrasê û zewacê û berdanê filan bêvan ji Îsviçre anîn, yeke tîcaret qanûnî ji Almanya anîn, nizam her yekî ji deverekê anîn. Ava va însana berê me çi kir? Van însana berê me çi kir? Leqed azallenî aniz-zikrî, berê me ji Quranê zîvirandin, berê me dane demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê, berê me ji zikrê Xwedê zîvirandin, ba'de iz caenî û ji xwe wekane şeytanu li însanî xezûla, înê şeytan ji însanî re wî ji rê derdixê, wî ji dixapênê. Ve qale resûlu û dîsa resûl wê pêxember bibêje roja qiyametê, Ya Rabbî, ey Rabbê min o, inne qewmî ittexezû hazel Qur'ane mehcûren, qewmê min ev Qur'an terikandin, terka vê Qur'anê kirin. Terkkirina Qur'anê çi ya? Terkkirina Qur'anê got em pê emel nekin. Ne got, tamam destê me de ye, di mala me hemû de Qur'an heye, em rojê sed carî jî xitim dikin, em bi milyona hafizan jî dielimînin. Sida xwe de be. Xwedê ji te razî bê Merwan. Bi xêr hatî. Xwedê razî be. Ha. Yanî ev nayê hesêbê. Dîsa jî weke ku me terka Quranê kiriye. Ev sed sal zêdetir e ku me terka Quranê kiriye. Çima? Piştî ku me Quran me nekiriye mehkeme, me nekiriye anayasa û me nekiriye qanûn û nîzam û şerîet û me pê emel nekiribê, me terka wê kir. Bila rojê bi milyon cara jî were xwendin. Milyon hafizê me jî hebin, wextê ku Quran nebê anayasa û Quran nebê mehkeme û Quran nebê rehber û rêzan û ji me re rê û hîdayetê nîşan neke, em viya wê nekin qanûn û nîzamê xwe, meseleyê xwe û pirsgirêkê xwe, wextê ku em weke Quranê çê nekin, weke ku ev Quran me terikandibê. Bila telefona te destê te de jî bê, wextê ku tiştek li te qewimî, Hawarek çêbû, telefona te bi te re jiya, lê got bi vê telefonê te hawara xwe negihê neka tu li kesî negerê, weke got te çi kiribê, weke got te telefon te ji destê xwe avêtibê. Temam telefona te bi te re ya û tu ketî deverekê de te qezakek derbas kir, marekî bi te veda, li çolekê, li filanekê belakek hate serê te û tu telefonî dostekî nekê tu nebê were bi hawara min ve, te li sed telefonê te jî destê te de bin, piştî got tu lê negerê. Newne bi te ve tu feydê jê nebînî, weke te ev telefon te terikandibin, te biya wan nekir û te feyde û îstîfade jê nedît. Êdî em jî Quranê dixwînin, em diçin ser miriya dixwînin, lê belê yan jî em wilo bi dengê xweş dixwînin mana wê fêm nakin, bi milyona hafizê me hene dixwînin weke bilbil dixwînin lê mana wê nizanin û di qanûn û nîzamê dewlet û mehkemê dewletê de piştî ku nebe anayasa, Me misliman e me bi yek carê me terka vê Quranê kiriya. Ay di roja qiyametê wê Xwedê Teala wê pêxember vê gilih û gazî û şikayetê wê bike ji Rabbê me re û em jî em ê destê xwe gez bikin em ê bê wa xwelîn min o wey xwelîn serê min o min te min çû filanke ji xwe re kire dost û heval me yehûdî filan me ji xwe re kirine dost û heval me çû qanûn û nîzamê wan anîne nav xwe de heta ku êdî berê me ji Quranê zî virandin. Belê. Xwe Teala terka vê Quranê me jê muhafaza bike û emelkirina wê ji me re bike nesîb ku înşallah em terka vê Quranê em nekin û dîsa ev Quran werê bibe wezîfa xwe ya esîl ku mehkeme ye û hukm e dîsa bike nesîb ji me re. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rebin ku Rebbê Alemê.